Taxê Kreuzberg li Berlîn. Hemû rojên sêşembî û eyniyan di kolana bi navê Maybach Ofe heftebazar dihête danan. Du firanka dixwazin torbekê bi te dim kewaniyê. Xwarin û pêtiviyên rojane, mirovên ji netewe û miletên cuda firoşiyar yan kiriyar bin, li evî bazarê vekirî digihînin hev. Taban û Şenê diş û jinbiran e, malbata wan ji Silêmaniyê ye û bi Ehmey Hemey Beqlawe dihêne naskirin. Bi xêzan ve hizra dirustkirina berhemên ji reşik û kunciyan bû dirust bûye. Du makîneyên biçûk û nazik li ber çavên serdankeran yên bazarê danayne û her di cihê xwe de kuncî û reşik dihêne hêran. ئێمە لێرە سێ جۆر ڕۆنمان هەیە، ڕۆنی ڕەشکەکە ڕۆنێکی سەرەکییە کە لەبەر دەمی خەڵکەکەیا دروستی ئەکەین، ئەمە مەکینەکەیە، ئیتر ئەوەی کێ بێت ئەیبینێ کە چۆن ڕەشکەکە لێرە ئەهاڕێت و ڕۆنەکە یەتە خوارەوە. ڕۆنی کەتانمان هەیە و ڕۆنی کونجیشمان هەیە. Her ji van reşikan cûrekê sabûnê dihête dirustkirin û yê guhdariya wan sûdan bike yên taban dibêjît mehal e bikarît wê parçeya reş nekirît. Sabûnê reşke em sabûna ême li ronî reşkeke dirûstîyekeyîn. Hem îstîfadey heye bo pêstî ser yanî her wekû roneke bo pêst îstîfadey heye. خەڵک هەیە بۆ قژ ڕووتانەوە بەکاریێنێ، خەڵک هەیە حەساسیەتی هەیە. ئەکاتە هۆمۆس ئەو شتانە تامەکەی زۆرتر وەرەگرێت. Ev tehîna tîr û xest yek ji berhemên din yên Subhanî ne û bazarê wê germ e, bêy hîç keristeyekê din li ser bihête zêdekirin, berhem dihêt. هەمووی خۆمان دروستی ئەکەین ئەیکەینە ناو مەکینەکەوە کونجێکە یەک شتی تێکەڵاو ناکەین ئیتر کە تاحین مەکینەکە ئەکەینەوە خۆیەتە دەرەوە ئیتر تێکەڵاومان هەیە لەگەڵ دۆشاو بەڵێ لەگەڵ دۆشاوە هەمانە بە تەنیاش هەمانە ئیتر خەڵکەکە زۆری حەز لێیە. سامان برایê Tabanê ye û hevjînê Şenê ye. Ew dibêjît reşik berhemê Sûriyê ne û li Berlîn bi sedan kîlograman dikirît û ji bo berhemînana rojane li Kogayê didanin û bersiva wê pisyarê jî dide ku ji kengî ve evî karî dikin. تەقریبەن سێ ساڵە خەریکی ئەم ئیشەین. پێشەکی لەگەڵ مامە خەریک بووین. دەستمان کرد بە فرۆشتنی ڕۆنی ڕەشکە لە هەفتە بازاڕەکانە. ئیتر وردە وردە شتەکانی تریشی بۆ زیا کرا. ڕاشیمان هێنا، بڵێن کە خۆمان دەستکەین بە دروستکردنی ڕاشی. خورما و ئەو جۆرە شتانەمان هێنا، بڵێن شتی کوردەواری و. Di rêya înternetê de xelk li her cihekê bin, dikarin berhemên reşikan û kunciyên evê malbatê daxwaz bikin û ji dahatê karê wan xerman bereket bariyê jiyanê ji bo nêzîkî heşt kesan jê peyda dibît. Ev bazarên ku li gelek bajarên Kurdistanê jî heye, li vê derê li Berlîn li gelek ciyan heye. Yên ku ezmûn di evî bazarî de hebûye, ne bi tenê wekî evê malbata Kurd ku ji reşikan zeytê dirust dikin yan jî ji kunciyan tehînê dirust dikin, dahatê wan yê malbatê bi tevahî ji vê derê dihêt. Lê gelek caran kesan karên gelekên biçûk ên destî jî kiriye û bi salên dûr û dirêj jî jiyana xwe pê îdare kiriye. Zinarşîn û Rûdaw, Berlîn.